Hepimizin başı sağ olsun. Biliyorum. Azadiyê didan. Serê me hemûyan sax be. Ez dizanim 18 roj in li çar aliyên Tirkiyê Aslında Sırrı yoldaşımızın ji bo rêhevalê me yê Sirrî, ji bo ku bigihe tendirustiya xwe gelek dua hatin kirin û ez bi xwe bûm şahidê vê yekê. Ji Sêrtê heta Qersê, ji Tekirdayê heta Çorumê Sirri têkoşîna aştiyê dida lê êdî bûye semboleke aştiyê. Ez hêvî dikim ku em bi hev re ev karê ku wî nîvco hiştiye lê em ê bigihînin serkeftinê di şexsê Sirri Önder de diyarî hemû kesên ku di rêya aştiyê de canê xwe ji dest dane û em bawer dikin ku em ê teqez aştiyê bînin vê erdnîgariyê. Gelek zehmet e helbet söz ustasının huzurunda di huzura kesekî wekî Serok Sirri de axaftin gelek zehmet e û ez daxwaza lêborînê ji we dixwazim û ez ê metneke du sê deqe bixwînim û hestên xwe bibêjim. Sevgili yol arkadaşım. Rêhevalê min ê xweştivî wekî te di huzura kesekî wekî te hêjayê gotinan dike de gelek zehmet e ku em biaxivin. Zerafetini Cîhanê cîhan ku zerafeta xwe roj bi rojê ji dest dide, ji serê heta binî tu gelek hêja bûyî. Te em hemû baş kirin û te ji jiyanê hez dikir. Hikayeler kadar Bi qasî ew çîrokên te digotin bi kok bû têkoşîna te û zehme rêhevalê min ê Sirrî kesên ku çîrokên wî zêde bin zehmetiyên wî jî zêde ne. Tu wekî dengbêj û çîrokbêjekê bûyî. Te gelek ji hez dikir ku tu hemû rengên Tirkiyeyê vebêjî. Bir anlatı ustasıydın. Çîrokên xwe te gelek bi serkeftî digotin. Her kelimede. Her kelimeyeka ku te bi kar danî di her bişirîneke rûyê xwe de te şopên wê erdnîgariya ku tu lê jiyayî heye. Murat Han Mungan'ın da dediği gibi Weke ku dostê te Murat Han Mungan dibêje hem dar hem daristan û hem jî te wateya vêya li ser ziman dizanî. Di sureta te de ama en zarokatiyek hebû ku tu carî ji ser nediçû lê herî zêde aştî tê de veşartî bû. 10 sal berê bû tu carek din ji bo aştiyê ketibûyî ser rêyan. Li Dolmabahçeyê en kadim yarasına merhem olacak sözü gotina ku bibe merhema birîna herî qedîm ya vî welatî te anîbû ziman. dağlar Belê te gotibû dê vê carê çê bibe. Te gotibû êdî mirin jî westiyaye dê aştî qezenc bike. Belê wê rojê 28 Sibatê 2015 Yaşar kêliyek mabû ji bo aştiyê me Yaşar Kemal ji dest da. Tu dizanî ava Firatê xwîn diherike romaneke wî ya bi vê rengê hebûya Yaşar Kemal. Di wê pirtûkê de ez dixwazim te bû hinek hevokên di wê pirtûkê de û Çünkü seni birê bikim. Ji ber ku kelimeyên min têra wê nakin ku te vebêjim. Weke ku Yaşar Kemal dibêje tenê mirovek çi qas êşê bikişîne hemû mirov ew qas êşê dikişînin. insanla birlikte Li gel mirovekê eger hemû mirovatî nayê kuştin li dijî şer şerkirin li dijî kuştinê bê ku mirov bikuje mirov şer bike yek ji hizrên herî mezin e ku vê axê afirandine. Dibêje Yaşar Kemal. Te digot bila tenê mirovek êşê jî nekişîne weke xwişka me Cerenê jî digot te xwe ji bo gel û aştiyê fîdayî kir. barışa ulaşmak için Ji bo gihiştina aştiyê te çiya û çiya û girav derbas kirin. Soz ji bo te Marmara'ya karışacak. dê ava Firatê tevlî Marmarayê bibe. Ji bo te soz sirri dê aştî bi ser bikeve û qazanc bike û rojek dê bê helbet. Barış için çarpan o güzel yüreği Ew dilê te yê ku ji bo aştiyê lê dida em dê gelek pêriya wî bikin. gözlerini kapattın. Te niha çavên xwe niqandine lê em ji çav em dê ji çavên te li vî welatî binêrin. Bi xêr biçî rêhevalê min.